Demokratik Cumhuriyet, ortak vatan. Bısaya prosaya çareseriye kuneziki ses alan avjotu bu, aboriya heremeci geçtir bu. Sektora taybet, razemeniya xwezedetir kırı bu, o potansiyela turizmeye geçtir bu. Lebeli, naha jinu ve despebuna pevçin endin habera devlet u PKK'da bandoreki neyini li ser aboriya hereme u revşa esnafandike. Bilhassa yabancı Bi taybetî turistên xerîb nayên vir. Lewra balyozxaneyên Amerîka û Ewropa ji ber şer peyam şandin. Ji ber vê yekê ti turîst jî nayên dîlokê. hiçbirinin Gaziantep'e gelmiyorlar. Savaş var belliyor. Ne ailesi... Berê ev dergelekî şêm bû. Lê niha her der vala ye. Otêl vala ne. Rewşeke pir xirab e yanî. Ev rewşe li tevahî esnafan bandorê dike. Bu bütün esnaf eklerde. Esnafın heremi bi heviya rojên berê li ser piyane. Li gorî esnafan eger ku pevçûn rawestin û her dualî dîsa vegerin ser proseye çareseriye de aborî dîsa baştir bibe. Valla bunlar siyasiler. Divê vê kêşeyê siyasetmedar çareser bikin. Em çi bêjin vala ye. Em li rojên borî digerin. Em dîsa dixwazin weke berê tiştên xweş bijîn. Em dixwazin bibin mirov û bi her kesî re weke mirovan bijîn. Kardeş olmak istiyoruz herkesle. Li gorî rapora Odaya Bazirganiyê ya Konyayê divan her du meyên dawiyê da ji ber pevçûnan rêjeya hatina turistan da ketiye sêdî dehan. Razemeniyên 1 milyar TL'ye hatine taloq kirin. Rêjeya danûstandinê ketiye sêdî sîyê û kapasiteya berhemdayîna fabrikayan jê da ketiye sêdî pênceyê. Di vê şer û pevçînê da zirara herî mezin esnaf dibînin. Esnaf dixwazin ku şer bêr rawestandin û rewş carek din vegere aramiye. Kemal Avcı, Rudav, Dilok.